Muhebbeta wî nake nede ser ya min. Vêce îro muhebbet ku kete ser ya Xwedî Teala da, ji vê muhebbeta muhebbeta dunyayê. Muhebbeta dunyayê serê her guneha ya. Vêce ev sohbetê halo roja cumu'ê ev qelbê însana derman dikin. Qelbê însana derman dikin. Meselen Şêx Seydayê Xelîlê Serdêfî rehma Xwedê lê bê Şêx Sobetullah Zewqeydê got rokê em gom çûne cem Şêx Xelîlê Serdêfî zengin got got çi? Got yabo got wextê hûn hatine cem me dinyayê bi xwe re nebînin. Mana wî çi ye? Yanî qala berxa nekin, qala pez nekin, qala malê dinyayê nekin, qala filan kes û newê filan kes û werê kiriya. Tiştê ku dilê însan dikujê yek ji wan Ji ewladê hizkirina dinyayê xeflet e. Xîbet, iyazû billah. Xîbet nexweşîk e û nesaxîk e, însan pê mubtela bê û weke tirajê agir berdê ormanekê, daristanekê. Darekê nehêlê. Ne werê jî roja qiyametê vêca, roja qiyametê însan têne huzûra Rebbil Alemîn wê rajine kîtaba xwe Xwedê Teala bêje Iqra kitabeke kefa bi nefsike el-yewme hesîba. Bêje raj kitêba xwe bixwîn. Ma ne bes şahidê nefsa xwe belê. Kitêba xwe halo divekê pirtûka xwe bê bismillah nerê got vir de daniye te zina kiriye. Subhanallah min zina nekiriye min. Fî te dizî kiriye. Wallah min dizî nekiriye. Û dibêje û dibêje û dibêje û dibêje bi ya Rabbi ev kitab ne kitaba min e. Kitabê çana kitaba te ye. Lingî wî diştexilê û destê diştexilê bijî ev kitab kitaba te ye. Aha wextê ku nefsa wî lê mukur hat zanî çi derket? Derket ku ev însan xîbeta vî kiriye. Yekî zina kiriye xîbeta kiriye ew zina hate şêra. Eqedeş eger tu xêra wî dixwazî herin sihetê mala wî lêka gerek nake tu nav eletê wê gerek tu starê lêkê. Wê bê filan kes û diz e. Ew dizî hate jêra. Filan kes û pîs e. Yanî xîbeta wî nake bû sedem ku xêreke wî nema. Roja qiyametê bû çi? Bû muflis wel'iyadu billah emelekî baş ku serê xwe pê bilind bike nema. Pêxember aleyhi salatu weselam gorokê ew Selman el Farsî û nek cemaetek xwe çûne cîkî. Xwe çûne cîkî go Pêxember xwe de li wir bû Selman xwe da alî û herdukî dît go erê Selman çima nayê me re nayê xwarinayî belaş ve xwarinayî belaş. Selman re dibêjin Pêxember aleyhi salatu weselam hat xwarin danî. Pêxember got ne çi bikin? Got me goşt xwin. Pêxember got bîskat nê we goşt xwar. Got ya Resulallah me nexwariya. Got we goştê Selman xwar. Got we goştê Selman xwar. Got we got Selman ma çima me re nayê xwarin û vexwarinayî li ser me ya. Bin ev gotina besît Pêxember aleyhi salatu weselam got we xîbet kiriye. Û Xwedî Teala gotiye wela yegteb ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum en ye'kule lehme axîhî meyten fekerihtumuh. Bima hûn dixwazin goştê birayê xwe yê Musliman bi mirîtî bixwin. Îyazû billah. Vêca xîbet ku em bêjin yek ji encamê hiskirina dinyayê ye. Ew yek sinûcê dinyayê ye. Ev dinya ku îro muhebbeta wê kete ser qelbê însan çi kir? Însan gafil kir û xîbet çêkir, paşgotinî çêkir û dedeqodî çêkir heta em bêjin nexweşiyê dîne. Vêca Seydayê Şêx Hezînê Sêrtî Xwedî Teala jê razî bê bijî çi? Bijî eya însan tu cahilî. Ji Rebbê xwe tu gafilî, ji guneha tewbe bike ji bo wîlayet qabilî. Bi dinyayê tu sekranî, tu mexrûr bi şeytanî. Ji guneha tewbe bike, bike tu zikrê Rehmanî. Bijê qelbê te erşê ekber e. Navê Xweda heq li ser e. Ca qelbê însan çi ye? Erşê Xwedê Teala ye. Manewî Xwedê Teala erşê rast li ser qelbê însana ye. Însanê vêce ku hizkirina dinyayê hebe, hizkirina axretê pê re kom nabe. Vêce ulema dibêjin mîna dinyayê mîna axretê mîna dê û jinbavê. Dê kî ya? Axret e. Jinbav kî ya? Dinya ye. Xwedê Teala bêjê Wel axiretu xeyrun we ebqa. Me çi kir bêje me destê jinbavê me girt dinyayê û me destê dayika xwe ya biger rastî me berda axret. Pêxember bê çi aleyhi salatu weselam. Berî me hedîsê bijnî. Hin bê seyda nexwe dinya çi me hate dinyayê çi? Na, ne me hate dinyayê. Mana em xutêm qala dinyayê dikin gerek dinya nekeve desta da. Nekeve qelba da, dekeve desta da. Ticareta xwe bike. Axireta xwe jî pê re bike. Wa ehsin kema ehsenallahu ileyk we la tense hazzeke min dunya. Ji dunya xwe re jî bike. Em bêjin gerek însan dunya axiretê peve bimeşînê. Tu dunyayê bigire axiretê berdê nabê. Tu bêjî mesela îro ez ê şixul im. Ez ê ji me camiyê, ez ê mêja xwe kim, rojiya xwe girim, îbadeta xwe bikim. Ez naşixulim bila li erdê bêm zarokê bimînin ev na İslam bê qebûl nake. Gerek her du pevre bin. Yalnız divê axiret ya rast pê re bê. Pêxember dibêje aleyhi salatu ve selam Ed-dunya mezra'atul axira. Dunya çinîna axiretê ye. Tu îro tu ne tu neçînî tu naçinî. İbn Abbas radiyallahu anhu dibêje di hedîsekê de tefsîra İbn Kesîr de dibêje yu'ta bid-dunya yewm el-qiyame ji roja mehşerê dinya tê huzûra Xwedê Teala de bêje imra'eten sewda zerqa kaşifeten enyabiha bêje tê ku pîreke xityar wecê reş reş hingî reş bûye wecê şîn bûye bêje diranê wê ji derve na diranê wê ji derve na. Ev dinya çi dibêje? Dibêje ya Rabbî min bixe behişt, me bixe cennet ji ewliya ara. Xwedê Teala dibêje ya dinyayê. Bêje hê tu spehî bûyî, hê tu gênc bûyî, min ewliyayê xwe û ebdê xwe ê mumin min şiyar dikir nêzîkî te nebin. Îro tu pîr bûyî, tu xetiyar bûyî, axiret rabûye, tu dixwazî bixwe cennetê. Îbn Ebbas dibêje dinyayê tavêne cehenemê. Wextê tavê cehenemê Dinya qîrekê dike, bêje ya Rabbî çi însanê mihebbeta min dilê wa de hey wa jî bavêjin. Rabbil Alemîn bi çi însanê mihebbeta dinyayê pêr hey dinyayê re bavêjin. Ji ew kê Nuh aleyhi salatu weselam Îsa aleyhi salatu weselam bêje tê malê nehê got devê derî wî de pîreke xetiyar heya. Ev pîreke xetiyar çi dike iyaz billah emrê nake sed sal bêtir. Jî çirkîn, qebîh, raşê bermalkê temîz dike. Îsa aleyhi salatu weselam got, got tu kî? Got xwedê Îsa, nerê Îsa got eûzû billah. Çi wecihê na xezeb jî tê xwarê. Got tu min nas nake ya ruhê Xweda? Got ez dunya me. Got ez dunya me Xwedê Teala şiyan me xizmeta te bikim. Îsa aleyhi salatu weselam got hera. Got zû dem telaqê te dane te. Got zû te min telaqê dane te. Rabû dinya çi fewelletî dinya pişta xwe da Îsa Îsa got ka vegera got ez sualekî ji te kim. Got te çiqas mêr kirina? Got nayêne gotin. Mana tu çi mêr kirina? Ez çiqas însan aşiqê te bûne. Got nayêne gotin. Got berdan yan got na wallah ez bernedam got min serê gişa xwar. Mana wî çi ye vêca? Yani destê wan ji min nebû heta mirin. Îca ji bo xatirê vê dinyayê alim birayê xwe dikuje. Ji bo kilê çavê dinyayê alem malê heram dixwe. Ji bo kilê çavê dinyayê alem zinayê dike. Ji bo kilê çavê dinyayê alem derewa dike. Ji bo çavê dinyayê û alem dike û dike û dike û pêxember dibêje aleyhi salatu weselam lew kanet dunya Ustaz jî di risala de gotiye ev na. Gotiye lew kanet dunya ta'dilu inda Allah cenahe be'uda. Gotiye dinya eger qîmetê wê ba Xwedê Teala heba bemberî baskê kermêşê qedrê hebana bêje însanê bê îman û bê bawerî demlek av Xwedê Teala nedayî da. Wextê qîmetê dunya hebe. Ama çimku qîmetê wê tune ya Xwedê Teala mal dê her kesî. Xwedê Teala dunya dê her kesî. Ama gerek insan ne kolê dunyayê bê. Tê dibîne insanek yani qala İmamê Xezalî dikin. İmamê Xezalî birakî Nabî Muhammed el-Xezalî, Nabî birayî Ehmed el-Xezalî. Ehmed el-Xezalî hem alim bû hew ehlê tesewufê tariqî bû. İmam Ehmed Gazali pêşiya û kete cemaetê de got Gazalî mêj dikir. Ehmed Gazalî xwediyê kitêba Ihya Ulumuddîn. Û Gazalî jî hinga ilmê fiqhê û eqîdê dixwend, hê ilmê tesewufê û terîqê sulûkê nexwendiye. İlmê tesewufê ilmekî şêrîn e. Got İmam Ehmedê Gazalî got Allahu Ekber pey birê xwe got xwediyê mêj pey te nabê. Subhanallah. Wî birê xwe mêj nekir. Derket jê re gotin Xezalî got birê min çima mêj peyv nabê? Got tu ji xwe fedî nakî. Got tu huzûra Xwedê Teala de tu bi mesela heyza pîrekê difikirî. Xezalî girî got rast e walla. Got ez fikirî min heyza pîrekê çiqa ye, kengî têr, orta wa çiqas e, yanî me zeheb teyne bîra xwe di mêjê de. Zanîbû çi ye ilmê tesewufê ruhê te temîz dike. Vêca îro tesewufa îro em bînin, sofîtiya îro em bînin. Yani sofîtiya ev kirasekî bi derewa alim xwe dike. Tesewuf çi ye? Tesewuf cewherê Îslamê, ruhê Îslamê ye. Yek jê heram nexwe. Yek jê tekebur tune be. Yek jî gereka zuhd te re hebî. Yek jî hizkirina dinyayê te nebî. Yek jî tu her însanê hiz bikî. Do kitêba kitêbek me dît min xwend navê kitabê Tarîxa Îslamê Îmamê Zehebî. Qala yekî dikin. Qiseteke wilo kurt û xweş. Navê kitabê Siyer Tarîx Îslam li Zehebî. Bi navê kî Mesûd ibn Muhammed li Hemezanî. Mesûd ibn Muhammed li Hemezanî. Û kî te'delê dikir? Û kî eziyet gihayê dizanî digot çi? Digot boş ve dinya nehêjaye mil û helal e. Tiştê çû got got el madî la yuzker. Got tiştê çû qal neke. Mana wî çi ye? Ez efû kirim. Ez xwe hevalê te ay te xîbeta min kir ez efû kirim. Bêjê got mir. Mesûdî Hemezanî xwedî efû kir mir. Ji ulemayê salih bû. Got yekî ji ehlê xwedî teala û dixew de dît. Got ya Mesûd el Hemezanî ma fe'al Allahu bik. Xwedî teala çi bi te kir? Got xwedî teala got em tiştê çû qal neke pey neke. Çima ew jî bi alemê were bû. Çima cew qelbê wan qelbê wan rehet bû. Yani wallahi qelbê Şêx Abdulqadir Ehmedê Rîfaî, Îmamê Neqşebendî, Îmam Şah Xalidê Neqşebendî yani kîna kîna î Musulman dilê wan tune bû. Îro kîna Musulmana bi hevdû re heye. Ji vê kîna bine yek. Nego nego haşa wek Estaz Bedî'uzeman bêjê ehlê batil ser heqiyê ne ev ne ser heqiyê ne heta ne. Ev ser heq ev bê ez rast ez bê rast me. Ez bê ez rast im ez bê rast e nabê yekî dî nabeyna me çê nabê. Vêca îro min dixwest em sadece em ser dinyayê terkîz bikin vêca dinya jî pir şaxê wê hene.